Êvar baş bînerên hêja bînerên kanalê Badînan Sat bînerên bername Êvara Badînan ev xweşhalî ve careka dî ji vanê me digel heyanî bo vej bo pêşkêşkirina xeleka dî ji bername hewaya rojana bername Êvara Badînan. Pêviyayekê ku ava divê xelekê de ma bo dest nîşan kirî de cihê razamendî hewa û ev bişên çendekê xizmeta hewayê me rêz bikin. Berêzan ev babetê me vê xelekê dê girêdayî bi kar û çalakiyên civata parêzgeha Duhokê û dîsa û hemahengiya wan lijnên di nava encûmenê parêzgeha Duhokê de hatine pêkînan. Bo vê mebestê jî em rabûne mêvandariya zorberêz Sebah Babîrî endamê civata parêzgeha Duhokê. Mamosta te gelek xêr hatî bo êvara Badînan. Zor spas. Mamosta gel destpêkê em behs li ser karê encûmena parêzgeha Duhokê bikin kaş çi pêk diêtin? Bismillahirrahmanirrahim. Diyar e yasa jimare 3 2009 ya taybet bi encûmenê parêzgeha ve piştî hatiye pesendkirin Perlemanê Kurdistanê ku diyar e berî hingî li xolaçûya encûmenê ji 2005 heta 2000 şimbijin 14 di ser wê şimbijin em bijin yasa gotiya birê merî seprê ve çûn Kurdistanê teqrîben ew jî nehate peyrew kirin. Bijim yanî encûmenek bû ne heta heta hedekê baş neyê aktîv bû çunkî yasayek wisa nebû. Piştî ev yasa hate peyrew kirin rastî ev yasaya jî çi wek li jinê da ku dest bi kar pê bûyîn ku vê yasayê bidanin çi endamê perlemanî û heta ev ê yasanas û şehrezad bi warê la merkeziya îdarî û van babeta da gel hindê bûne ku ev yasa jî gelekê mukurtiyê te dihên ku rastî vê gavê jî heke tu berawerdiyekê navbeyna meselen yasa encûmenê parêzgehê Herêma Kurdistanê bike gel yê Bexda ku ev rûkey gelek gelek deselatê wan pitir in çi di bo babetê de mîzaniyê de çi babetê danan û rakirina rêveberê de çi di babetê siyasetê di giştiyê parêzgehê de ku ev hemî heta hedekî el encûmenê parêzgehê Herêma Kurdistanê nayne peyrekirin taybet jî temen babetê çim bijîn budceye ku diyar e ev 2014 were ev qeyran hatî ne li Perlemanê Kurdistanê ne li encûmenê parêzgeha pare naye yanî mîzaniye naye te encûmenê parêzgeha bes her çawa bitin diyar e yanî çim bijîn yasa jimare 3 2009 birga şeşê teqrîben 17 kara diyar diketin bo çim bijîn encûmenê parêzgeha şiwana meselen danana serokekî û cêgirekî her wisa hilbijartina parêzgarî û her du cêgirê tuî her wisa pesendkirina çend berbijêra bo rêveberê giştî û her wisa dîfşûna kar û barê hemî rêveberiyê ku bi ser şim bijîn parêzgehê ve ku wekû wekû rîqabe û karê wan û her wisa heke kemterxemiyek hebetin ladana van rêveberiya û danana hindekê dî ev teqrîben çendîn babetin babetê dîzayna ya esasiya parêzgehê û çendî babetê dîne ku girêdaye kar û çalakiyê em bijîn şim bijîn taybetmendiyet encûmenê parêzgehê Belê mamosta can wê te amaje pindê kir ku desthilata encûmenê parêzgehên çin evê ser Bexda ve desthilata wan gelek pitirên şiyên Herêma Kurdistanê tu dibînî ku eger çi ne ku digel hindê ku yasayek jî hatiye derêxistin lê her wekû cenabê te amaje pê ku desthilatê tu pitirin eger çi ne ku ev desthilatê tu Herêma Kurdistanê kêmtirin. Bi qenaeta min yanî baştirîn sîstem ku tête peyrewkirin gelek dewleta ji hê ku şên bijin sîstemê la merkeziya îdarî ye û maliya la merkeziya îdarî ew ku her parêzgehê taybetmendiya xwe hebit madem te encûmen tê de çêkir wê encûmenê viya bitin mena wê du biwara de babetê kargerî de ku danan û rakirina rêveberiya hemiya viya bitin ew pê re bitin du babetê darayî ku hemî ew mîzaniya tête bo wê bo wê parêzgehê çi ew dahatê biditin çi ew tête mezaxtirin xilalê encûmenê parêzgeh bite kirin ku ev gelek dewleta hê û ev rûken û Iraqê tête peyrew kirin. Bes bi qenaeta min vêt em gelek raşka ne bihavîn. Her du hizbê desthilat li Herêma Kurdistanê ku partî wê ketîne neviyaya rastî ev ev babete em bijin ev sîsteme bi diristayê bête peyrew kirin. Diyar e hemî gavar ser ser nematê tevkîra merkeziyetê û hemî tişt destê serî dabin hemî tişt destê wezaretê û encûmenê wezîran dabin herê destê hindek kesa dabin. û ev e teb'an bide eger hindê ku em gelek jî dibêjin heke vê gavê heke em Duhokê bikeyîne wekû nimûne bo bo la merkeziya îdarî îhtimal heye xelkê parêzgeha Duhokê gelek gelek dê pitir mifadar bitin ku heke ev sîsteme bite peyrewkirin. Bo çî? Ji rexekî ve heke tu bes heke parêzgeha Duhokê vê gavê 90 milyar pare wekû yanî çên bijîn ratibê meselen mûçexorê parêzgeha Duhokê tên berawirdî heke tu li gel Hewlêr Silêmanî bikê gelek gelek jimareka kêm e. Heke tu sehkê rêja fermanbera li parêzgeha Duhokê ku heta nûke navta 12 sedê beramberî meselen li ser astê Herêma Kurdistanê. Li gel hinde heke tu sehkê dahate Herêma Kurdistanê ku li hemî dewla ev tête peyrewkirin ew ê ku la merkeziya îdarî tête peyrewkirin ew parêzgeha. Mesela xaleka sinorî hebitin an bijin gumrik hebitin beşek ji wê gumrikê bo wê parêzgehê ye. Mesela vê gavê sîstemê petrodolar nûke li Kurd Iraqê hatiye peyrew kirin. Mesela vê gavê jimareka mezin li palawgehê gazê nûke vê gavê parêzgeha Duhokê ev jî ev ev jî diboyêtin. Ji bilî ku heke me dîfa ku encûmenê parêzgehê jî dîf çino bi babetê kirî ku dahetê rêveberiyê me jî ku xelkê parêzgeha Duhokê îhtimal ji hemî xelkê dî yanî şên bijîn pitir çi babetê bajê bitin çi babetê kehrebê û avê û heta tumahiyê ku detin ev hemî dibite eger hinde ku dahetiyeke mezin bû te berhemegê xerciyeke mezin ya ji hemiya girîngtir vî babetî de ev ye ku parêzgeha Duhokê nûke vê gavê em em encûmenê parêzgehî ne ev hemahengî li gel kargîra parêzgehê û rêveberiyê menî em pitir zanin ev rûke parêzgeha me muhtacî çi projeyê ev rûke wextê wezaret mesela projeyekê danitin ihtimal ez ne muhtacî wî wî projeyê bim parêzgeha Duhokê beramberî wê jî ihtimale gelek proje hebin ez muhtacî wan bim ez vê haletê de wextê wezaret muwafeqe ser neketin ez zerarmend bim. Bes heke ev rokê ev hemî ev hevimî deselate bêne destê encûmenê parêzgeha ku ku me amaje pê dan û kevge li Iraqê wisa ye vê haletê de tu zanî ka pêdiviyê parêzgeha te çi ne ji hemî hemî biwar de hemî sektera de vê haletê de tu diçî pitir xizmeta parêzgeha xwe bikî. Mamosta dîtina te ku boçî weko cenabê te jî amaje pê kirî ku her du partê deselatdar ne viya deselatên encûmenên parêzgeha pitir bin ew eger e boçi vedigerînî? Yanî ihtimal e du du babetê tê heyîn. Babetekê tu bêjî heta hedekî siyasî ye ku dibe rûke meselen du du parêzgeha ihtimal e hizbek de pitir deselat e parêzgeheka dî an du parêzgehê dî pitir hizba dî deselat e. Wextê tu haletê de wextê ev ev bête kirin ihtimal e hey new'e nakokiyek çê bitin şexekî be. Şexekî dî ve jî ku tebîetê însanî wisa ye hez ketin hemî tişt hemî deselat destê wî de bin. Îden wextê de devrûke deselat bin bûn meselen bûn nimûne parêz parêzgehê hikûmeta Iraqî berî heşt heyva şeş wezareta hemî deselatê xwe dane encûmenê parêzgeha. Hemî yanî wezaretê yanî tenazur hemî bes mucerred tu dê planê danî û hemî tiştê dî dane wana. Îden eve eve peyrewkirina vî sîstemê û xizmetê ye. Bes li Herêma Kurdistanê diyar e hesken ku wekû deselat hemî tişt destê wan de bin, budce destê wan de bitin, proje destê wan de bin. Ew pitir meselen danan û rakirin û heta babeta rêveberekî ev rûket û tevî tu bedilkey li parêzgeheka Herêma Kurdistanê viya bitin hizb tedaxul diketin. Ne ihtimala gel eja kefaet nîne ev rûke em heke bi parêzgeha Duhokê bikeyne herêmê yanî bikeyne nimûne ev rûke ev e teqrîben sê hey ev çar hey pêve çûn ku behsên dê tê kirin ku rêveberê giştî bêne guhorîn parêzgeha Duhokê cêgirê parêzgarî bête Duhokê heta bête guhorîn me ilm berî berî yanî ihtimala çar heyva li encûmenê behs hate kirin ku dê nav ên û em dê pesend kirin û dabûn encûmenê wezîrê em bêne rewanekin da bêne pesend heta nû kêş nehate ferekirin çimkî gelek ca hizb tedexulê diketin ka meselen kîş rêveber bitin ihtimala heta vêca şin bijîn cenahê daxilî hizbê ji de herekî ihtimala vêtî wî dibitin û ihtimala gelek ca nakokî navbeyna kargêrî û hizbê de çêbitin ev e hemî dibine egerê hindê ku ihtimala gelek ca tu neşê ew kesê yê şên bijîn yê hejî jî danî bes heke ev e nebitin ku em bijîn hizb tedexul neket û haletê de Kesek dê tin ihtimala dî findek pîverê dewlî ku têne dana ku ev rûkel cîhana kargêrî de gelek gelek pîverê cûne têne dana ku tu di çar kesekî helbijîrî bû bû postekî ku vê gavê ne ser esasê ne mirovaniyê û ne hizbatiyê û ne heta dumahiyê belku ser esasê kefaetê bête helbijartin. Lewma ez bijim cara Mamosta vê bigure jî ku eva eva cenabê te amaje pê kirî ku encûmenê parêzgeha Dogê de tê de bicihînan ku ser esasê hizbatiyê em bêjin yan mirovanî yan yasînê ku kesek bibîte rêveberekî giştî. Guman tê de nîne ku ev rûke yanî li parêzgeha Duhokê heya ele sala yanî heta ev rêveberiya ser esasê şên bijin yekê hizbî têne debeşkirin ev e bo filan yekê ev e bo filan ev bo filan yekê ev ya ew ew berbijêr xwe yanî ka ka ew rêveberî bo kîş yeka ya hizbî ew yek xwe neferekî helbijêritin ne ne ser esasekî tê ev e tê de peyrokirin taban wextê dibêjim fol Duhokê mana wê li Silêmanê jî nefs nefsê şêwazê qesda min pê ev tedexula berdewam ya ya hizbê babetê kargî de dibite eger hindek ku ihtimala gelek ca encûmen jî neşên ihtimala karê xwe bikin. Ek encûmenê parêzgeha jî diya ev rûke me behsê Duhokê bikin ev rûke meselen zorîna wê meselen hizbek tê tê de zorîne ye. Îden wê haletê de heke kesê dî hebin andek layenê dî jî beşdar bin tê de rast e yanî wekû endam beşdar bin tê de bes ihtimala gelek ji biryar destê wan danîne çimkî bi heke babet bite dengdan û zorîne zorîne yanî hizbeka deselat ya heyku ew pitir tehekumê diketin. Ji ber hindê ez bêjim babetê şên bijîn tedexula hizbî et babetê kargêrî de gelek ji zerareka mezin e. Hêviya me ew e ku em bişên em ê berew dewlet û bonê çîn ku înşallah berew hindê biçîn ku fe'len yanî kes. Li ser esasê kefaetê bîne hilbijartin. Vêca bo çi post hebit û çi kîrê hebitin em ser esasê hindê xelkî bi dayîn ey nîşin bijîn danana kesê şiyaw bo cihê şiyaw ev xwe ya nîşin bijîn sîstemekê yê yê dirist e û yê em em bijîn dê em jî faydê jê kin û ekîd xel hewlatê jî ji berî hemî tişta dê faydê jê kin. Gelek baş e. Mamosta cenabê te amaje pindê kir ku li Bexda jî çendîn wezaretan desthilatê xwe hemî dayne dest encûmenên parêzgehan bi tenê plandanan bijîn xema wê wezaretê ma tu dibînî ku ev çende çend pitir xizmeta komalgehê bi giştî diket. Yani min amaje pendê kir heke vê gavê em bijîn ev e bête peyrekirin parêzgehê Herêma Kurdistanê bo nimûne. Îden parêzgeha parêzgeha Duhokê yani dê çi ketin êk babetê yani êk îşkalatê tun ke vê gavê em kevine tê ku encûmenê parêzgeha ev e bo nimûne me rêveberekê giştî em dê înîn em dê ihtimala me têbîniyê li ser hene ihtimala hey heta badekê bo nimûne gendalî heta du mehê li ser heyîn wextê tîne encûmenê parêzgehê heta wextê em lad deyn bes ladana wî ne biryara encûmenê parêzgehê belku em dê pêşniyar kein bo kargeriya parêzgehê em bijin parêzgarê yê wê parêzgehê bijinê em heskên ev e bête ladan çunkî ji ber van xala bes wê gavê parêzgar şêt la nedetin. Îden mena wê ev e ew wê haletê de ev ev rêberiye rêveberî ne hesabekî bo te naket ku tu zantin ladana wî ne destê te de beramberî wê jî Danana vê rêberiyê jî careke dibêjin Iraqê mesela wextê rêveberekî didan rêveberiyê her rêveberiyeka ser parêzgehê ve ji parêzgehî û heta rêveberiyê biçîk jî hemî encûmenê parêzgehê danet û hesa lat detin. Li dev me çawa ye heke rêveberekî giştî bo nimûne bête danan em dê 5 nav bo me ên wekû encûmenê parêzgehê ji parêzgarî pişt îngê em dê ji wan pênca sêya hilbijêrî domahiyê biryara exîr li encûmenê wezîran dê ji wan sêya êkê hilbijêrtin. Îden mena wê her biryara exîr destê me danî Encûmenê Wezîran ka kî divêtin li şiwan sêya divê Encûmenê Parêzgeha Duhokê hîne şên bi boçûna xwe yan bi qenaeta xwe kesekî ladan yan kesekî bidanin. Yanî careke dibêjim me me pêngavê tavitîn hindek me yê ladan jî bes careke dibêjim yanî wextê wextê bigihete astekî ku çi mecalê şên bijîn yanî hêcetê nemînetin bo bo parêzgehê tu halet de ema careke dibêjim wekû desalat desalat me ew e ku em pêşniyar kein bo parêzgarî Em bêjin ev rêveber e ji ber van xala em hez dikin bê te ladan. Bes vê haletê bibore çend ya muhîm e ku ev rûke encûmenekê li parêzgehekê bête danan û xelekî dengî bide te û heta ku ev ev kese bijîn bi hezareha denga biçine di encûmenî de bi tenê karê wan ew bît pêşniyaza kesan bît. Yani ev ev xala tu te amaje pê kirî gelek gelek xaleka giring e. Em jî wekû encûmenê di parêzgeha an bijîn endamet encûmenê gelek ca ihtimala hey new'ê ihracekê dibînin beramberî hawlatiya beramberî wan kes ew ê deng dayîne me. Bes em vê waqeê jî bavîn em şên bijîn yê di komelgehekî de me yasayeke heye em mulzemî bi yasayê ev yasaya wan deselata nadete me wextê em bijîn ev kara nayê te kirin mena wê ne mena wê encûmenê di parêzgeha kar nakin belku ev rûke xweşbextane encûmenê di parêzgehê dibûyîne ew cihê ku vê gavê bi seda xel têtin gile û gazinê di xwe digehîn te me bi seda xelk hebûye ku ihtimala arîşê di mezin hebûne ji ber her egerekî ihtimala destê wî nedigehişte Cihê şole jî ku wê arîşa xwe herketin û encamên endamên encûmenê çi wekû lijne, çi wekû endam, çi wekû serokatî hatiye ser xetê di vî babetî de û yê dihatine çareserkirin. Her çawa bitin ev rûke encûmenê dibûyîne ew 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 cihê ew ê ku xer xel pişêtin gazinda xwe bigehîn tê heke gele carna hête çareserkirin jî ku ihtimalen de tişt netiyasayî bin. Lewma ez bêjim babetê encûmenê di parêzgeha yanî fe'len cihê hindê û em jî digel hindê ne û qenaet bûme ku endamê di encûmenê jî çêbû lewma jî Li Encûmenê Parêzgeha Duhokê bi heman şêwe li Silêmanî û Hewlêrê jî herêk ji me ev rûke şên bijîn miswedeka hemwarkirina yasa jimare 3009 me ya amade kirî li gel çendîn kesê şên bijîn taybetmend vî bawerî de heta çend xola em ê hazir bûn li xolê rêxrawê nîvdewletî ku munaqeşa vê bikin muqerrer e ku ev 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 şên bijîn pêşniyare bo perlemanê ku cihê daxwe ye ku ev rûke neyê kara ye. Bête karakirin û piştînkî perleman evê yasaya hemwar ketin. Endamê encûmenî me qenaeta heye heke ev en ev yasaya her hosa bimînitin çim verir bo bo hebûna encûmena nîne çinkî wextê tu deselata tu tu yanî çim bijîn encûmenekî çêkey an bijîn desteyeka ya ya çavdêrî çêkey bêyî ku tu deselata bidayê mana wê hemû hebûn nebûna wê baştir e. Gel îşkaleka dî ihtimala me heye ev rûkel Herêma Kurdistanê ku vê gavê me encûmenekê dî heye ku ew jî her yê hilbijartiyê ku encûmenên şarewaniyan e ku li 2001 heta nû ke ev rûke 2017 hêjta li ser wê ev e endamin û tê de hilbijartin heta nehne kirin li dî fiyasa encûmenê parêzgeha jî ku viya bitin ev e bêne hilweşandin û piştî hingê sîsteme istekê dî ku bo bo şên bijîn şarewaniya hilbijar bidine kirin heta nû ke nehate kirin yanî ez bêjim gelek gelek arîşe dibû bo alî dayê tên her çawa bitin endam endamet encûmenê ji gel hindê ne ku heke ev fiyasa. neyête hemwarkirin îhtimal e bo xolê dibêt çi muberrer bo hebûna van encûmena nebite. Belê mamosta çi dibêtin ev xalên cenabê te behs kirîn ku ew xelkê deng pewe daye ku endamên encûmenî van xala çi dibêtin piraniya wan nezanin ku ev xale bûne egerê hindê ku ev kesê deng cenabê hewe daye ku peşîmaniyek de van kesa peyda bibin ji ber ku di karê hewe de şarazanî ninin yan jî bêjin nizanin kanê bi çi yasa ev endamên encûmenî kar kin tenê hindê dibînin ku ev endamên encûmenî neşên karê xwe dirust encam bidin. Kak Têlî em umûmen dibêjin xelkê Kurdistanê em mihtacî hişyarbûneka di van biwara de hemiye ne û em hemî wekû endamê di encûmenê jî vêt em vê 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 danpêdanê bikin ku îhtimale em neşiyane wê wê hişyarbûnê bo xelkê çikin ka fiilan ev yasayê çebûye. Di hewa hilbijartina de me hemiye wekû wekû berbijêrê di vê vê van encûmena îhtimale me gelek çi bijîn tiştê digotine xelkê û me me hîviyê dayne xelkê û me gotiye xelkê di filan kara de kin. Me jî îhtimale bi wê derecê me hezir kir ku fiilan ev yasaya gelek gelek desthelatin bes wextê tu tê bi warê praktîk de tu dibînî gelek cara tu gelek kara tu neşê bikî. Ji ber hindê ez bêjim yanî ev ev babete nebûye egerê hindê ku em bijîn careke dibêjim encûmenê di parêzgeha sê xalê di serekiyê tên ku egerê tengê ne di kara nebin. Êk ew yasa berê nûke me behs kirî ku desthilat kêm in. Du encûmenê di parêzgeha hatine şên bijin heke ya dirist bit bêjim ku yanî rêdkirin ji hemî yani şên bijin wekû harîkarî bo wan evroke endamê encûmenî terambela xwe tê tu çi tu geleca tekst ya çitin dîvçûna yanî rêveberiyekê an projeyekê ketin û ihtimala xwedanê vê rêveberiyê trombêleka axir model dev hevetin. Mamosta çend ya şayiste ye bo endamê encûmenî? Careke dibêjim yanî ma ez ê her careke bêjim desalatê heke viya bo ev encûmene kara biba viya bo ew yanî ew çên bijîn tiştê ku ku vî karî pê bikin amrazê pê bikin vê bikitin vê vê meselen ev yanî eqel şî ratibeke wisa hebiya heba şê vî karî biketin ne babo eke nebêjin seyare da banê eqel şî encûmenî çend seyare baş hebana tu bişiya bi pan seyara yani meselen karê xwe pê bikey ji bilî hindê jî ku ev rû kel herêma Kurdistanê bi hikmê ku babetê hizbatî tedaxulet diketin her her şên bijîn parêzgehekî ihtimale zorî neye gelek ca ew jî rêgir e ku ihtimale hey hizb meselen nevêtin neferê wê meselen bê deradan layê encûmenê ve ihtimale pirêkê hizbî ra baştir bibînitin. Ev sê egerê serekî ne ku ev encûmen nehat kara nebûne bes ser hindê ra jî careke dibêjim ev rûke xelkê me zanitin ku ev rûke çendîn kar encûmenê parêzgehê dikirîn di xizmeta van hewlatiya de çi wekû lijnêt encûmenî çi wekû meselen wekû encûmen bi giştî çi wekû endamêt encûmenî ku ihtimale hey careke dibêjim xaleka dî jî tem'en ji bîr nekeyin babetê hilbijartina van kesa bû encûmenê parêzgeha ku ev ek xala giring e ku diyar e vê gavê li Herêma Kurdistanê ev şên bijin axiftinê têne kirin û danûstandinê gel layanê siyasî tê kirin ku hilbijartinê êk yazdeheke bête kirin ser çi sîstem bête kirin gelek li gel wê boçûnê ne ku careke dî bisivirîne sîstemê lista yanî ya girtî bû çunkî lista vekirî rast e ihtimal heye her kesek dê bixwe nefêre xwe hilbijêritin bes gelek car jî kesê şiyaw nayên bo çunkî em em waqeî bîn komelgehê me gelek car ser hesêba yanî ser ser binemayê hizbatiyê eşîretê mirovaniyê hevalîniyê dostîniyê û heta dumahiyê ser vî binemayê dengî de ne ser esasê ku ev kes e bi kêrtê di vî karî biket an ne. Min rêza heye ihtimale lewma jî dibînî li van hemî encûmenê ku li Herêma Kurdistanê vê gavê hatine pêkînan gelek kesê tayên ihtimale heye ne karê wan nebûye ku ku li vêrê bin lewma jî neşiyane rolekê baş bibînin. Ev jî egerekê dî ye ku bes her çawa bitin li gel van hemî kêmatiyê ku em behsê li encûmenê dikin hindek karê hatine kirin hindek pêngavê hatine havitin xizmeteka hewlatê hate kirin hindek biryarê hatine dan ku ihtimalet şên bêjin xizmeta hemî hewlatê de bin hindek tiştê dî ku em bêjin careke dibêjim encûmeniyet bûyne ew cih ew ê ku ev rûke her hewlatiyekê wextê gilew gazin de heye bi daxwaziyek hebitin ihtimal heye neşêt bigihete cihê şole jê têt wêrê gazina xwe digihînit û em pirêket xwe wekû lijne an wekû endamet encûmenî meselen gelek ji çareseriya bo em bibînîn yani ez bêjim hindek karê hatiye kirin bes ev karê hatiye kirin dîf xewnêt me bûne dîf tumuha me bûye dîf hezêt me bûne wekû endamet encûmenî guman tê de ne keş me neyê raziye neş eda encûmena û neş wan tiştêt ku me daye xelkê ku em neşiyane vê xizmetê bo xelkê bikin ewa ku me we'd daye ku hewa hilbijartina ku em di wan bikin. Gelek baş e mamosta eger em behs ser ji karxistina parlemanê kirin ku wekû civatên parêzgehên yê hemîn herêmê çend kar tê kirin ser civatên parêzgehan kiriye ji karxistina parlemanê? Diyar e êk. Ji karêt encûmenêt parêzgeha ji wan xalid me behs kirî ku 18 xalin li madê şeşê behsên dê têde kirin ku pêşniyarkirina projeya bijîn proje yasa yanî encûmenêt parêzgeha neşên yasayeke derbêxin belê encûmenêt parêzgeha şên proje yasayekê amade kin ku bibîn xizmeta meselen hewlatê dê de kirin pêşniyar kin bo lijna menî Meselen bijin lijna çandinê bo çandinê ya tenduristî bo tenduristî û heta tu mahiyê bo perlemanî ew piştî hîngê li perlemanî bête pesendkirin û bite yasa. Ev ê yek ji wan xala bûye ku îhtimala gelek şên bijin proje yasa me hebûne an proje biryar me hebûne encûmenê parêzgehê me yê amade kirîn û ke jî amade ne çi li ser astê lijnan çi li ser astê kesa wekû endamet encûmenî et hazir in ku me diviya yek ji wan ev babetê meselen hemwarkirina yasa encûmenê parêzgeha bes rastî yanî Pek existina wî kartkirina ya hebûye. Gel hindê xala ke dest heşkem amaje pê bikim rastî jî encûmenê di parêzgeha heke bêne karakirin heta hedekê baz bi qenaeta min a şexsî pitir xizmeta xwe welatê dikete ji perlemanê. Çimkî adeten perleman cihetekê yê bilind e pitir yanî biwarê şên bijîn teşrî'ê em bijîn yasadananê werdigirtin ji rexekî ve rexekî ve jî rîqabe pitir li ser astê wezareta ye. Bes Ew karê hawwelatî ku yewmiyatê tu îşkal gel hey pitir li encûmenê parêzgeha têne çareserkirin. Lewma heke hikûmeta Herêma Kurdistanê divêtin pitir xizmeta hawwelatî biketin, vê pitir van encûmena kara ket. Ne ku mena wê bedîlê perlemanî ye. Perleman karê xwe yê taybetê hey li ser astê wezareta vê şên bijîn dîvçonê û şên bijîn rîqabê dikin ji texekî ve, ji texekî ve jî yasa dan. Encûmenê di parêzgehê karekê dî dikin. Êk dîvçon û şên bijîn rîqaba li ser karê Şên bijîn hikûmetê yê xwe cihî dikin ji rexekî ve, ji rexekî ve jî wan gile û gazin zêd xelkê digehîne perlemanî ku bêne helkirin, ji rexekî dî ve jî ku careke dibêjin proje yasa amade dikin ku ihtimale gelek ca endamê encûmenî pitir ji endam perlemana ihtimale di nav xelkê de dijîn çingî şên bijîn yewmiyatê te wan li gel neştî perlemaniye lewma jî ez dibêjim heke ev bê de karakirin bes her çawa bitin xistina perlemanî kar tê kirin ser hemî sekterê Şên bijîn karê te din Herêma Kurdistanê zimanê wan karê di encûmena jî. Mamosta eger delîvî bide em ez peywendiyekê wergirim ez bawer im kak Barzan gel me de ye. Kak Barzan fermo. Êvarê baş birayê birêz ekem. Zor spas kak Barzan. Min destxweşî te were ciwana lê vekem bi xêratî mêwan te şekam. Belam çend pirsyarekem bo mêwanî berêz heye hîwadarım bi rawşkane û bi merdaneş welamim bidat û rêz û hurmetim bo cenabîya. Belê. Behsî encûmenê parêzgay Duhok e. Min rêz û hurmetim behsî perleman dike. Xwe ew ji perleman e. Muhafazeş encûmenê muhafaze ji perleman e. Yanî perlemaneke beşeke li perleman e. Aya min pirsyarî çi lê dekim? Lewey ew endam meclis muhafazey parêzgay Duhok e çî kirdo bo parêzgay Duhok بە دەوروبەری بە ناحیە و قەزایەکانی هەتا ئێستا؟ ئایا کارەتان چاک کردوە بۆمان؟ ئایا ئاوتان دابین کرد هەتا ئەم دەقەیە؟ ئایا جارێک کاتان لەسەر کەناڵی تەلەفزیۆن ڕەخنەیەک لە لەم حکومەتە بگرن یان ڕەخنەی لەو شەخسە بگرن کە کە ڕێگریتان لێ ئەکا؟ یانی من ئەیبینم ڕێز و حورمەتم بۆ جەنابیا ئەیبینم بەس فێل لە خەڵکا ئەکەن و کاتی هەلبژاردنە ئەڵێن وا وا وەتان بۆ دەکەین هەتا دەنگتان پێ دەین کاتێ دەنگمان پێتان دا ئەی برای بەڕێزەکەم تۆ لە پەنای بە پەنای ئاینەوەش ڕێز و حورمەتم بۆت بە پەنای ئاینەوەش تۆ خەڵک دەنگی بە تۆ دا کێ ناڵێ من دەنگم بە تۆ داوە ئەی چیت بۆ من کرد وەرە هەتا ئێستا سەحنە هەیکەلەک چیا بکە وەرە تەجاوزات ببینە بە چاوی خۆت ئەی تۆ ئەندام مەجلس محافظەی تۆش پەرلەمانی ئەی تۆ چیت کرد تۆ ڕێگریت لەو لە تەجاوزاتانە کرد تۆ ڕێگریت لەوە کرد کە مافێکی سەرەتایی من پێم بدەن ئاوم پێ بدەن تۆ ڕێگریت لەوە کرد کە کارەبام بۆ دابین بکەن ئەمە شتانە هەموو شتێکی سەرەتایی منە چارەسەرت نەکردووە برای بەڕێزەکەم تۆ بەحسی ئیسە چیم بۆ دەکەی لە پەرلەمان یان بەحسی چیم بۆ دەکەی ڕێز و حورمەتم بۆ جەنابتە تۆ لە کەناڵێکا هاتووی خۆت دەردەخەی یانی من ڕێز و حورمەتم وتم بە ڕێز و قسەت لەگەرا دەکەم منیش وەکو تۆ حەتمەن دەنگمش بە تۆ دابێ بۆیە ڕەخنەت لێ دەگرم یانی ئەم کاتەی ئەم سەعاتەگەی ئەم بەرنامەی بۆ ئێوەی ئەندام مەجلس محافەزەکان یان بۆ ئەندام پەرلەمانەکان تەرخان دەکەن بەڕاستی حەرامە بۆ ئێوە ئەگەر حەرام نەبێت وەرە یەک بەڵگەیەکم بۆ بدۆزەوە یەک بەڵگەیەک لەوەی تۆ بیت بە ئەندام مەجلس محافەزە حەتا ئەم دەقە یەک کێشەیەکی بادینانتان چارەسەر کردبێ ئەگەر تۆ بی ئەگەر هەر کەس ئەندام مەجلس محافەزەی کابێ دەست خۆش بۆ تەوەرەکە. بەلێ زۆر سپاس بۆ تە کاک بارزان. مامۆستا ئەگەم پراستی ژی کو کاک بارزانی gelek gele û gazinde hebûn dibêjitin ku encûmen jî beşeke ji parlemanê ئایا هین وەکو ئەندامێت ئەنجومەنەی پارێزگاها دهۆکی هەتانوکە وە چ کردیە گازندا کاک بارزانی ژ ئەوەیە هەوە چ کردیە؟ Ez bêjim supasiya wê dikim taban ev hemî delîlê şên bijîn ew muanat û nexweşî ku ev rikê xeya hewlatiya li mal Kurdistanê de tê de dijîtin ev e bijin ev e egerê tu wêne. Babetê encûmenê parêzgeha min rêza heye bes ihtimala heke ji xala exîrê dest pê bikim ku pare em bijin ratibê me li ser me heram kirin ez bijim ez berî nûke mamosta bûm berî ez me endamê encûmenê ratibê min wextê ez mamosta pitir bû şnûke ku gavê endamê encûmenê hizir neket endamê encûmenê ratibeke wisa hey Piştî vê xelkê hemiyê dî ku em jî ev şên bijîn sîstemê nî û heta nûkê ber me jî ketiştî hemiyê dî û îhtimalê kêmtirîn şên bijîn heke em bijîn îmtiyazat endamê te encûmenê tencareke dibêjim em bi trombêlê dixwe karê encûmenê dikin û dîvçûnê dikin û heta dûmayê. Heke vê te behskirin çi kiriye encûmenê ev vê te rastî ferqekê navbeyna du tişta bikin kak Têlî. Ewelen her iş me wekû endamekî encûmenê wekû kes hindek karê dikirîn her iş me wekû lijne hindek karê dikirîn û encûmenê parêzgehê hindek karê dikirîn. Heke tu behsê meselen min bikê wekû wekû endamekî encûmenê ihtimal ez behs nakim ihtimal ew berêze kelekçî êkakê warzan xelkê kelekçî ew endamê me kelekçî teyên bila bi ser wan bikin ka rolê me li encûmenê parêzgehê çi wekû dîvçûn û çi wekû rolê çim bijin kombûnê di encûmenî de û çi bilindkirina pişinyara û heta dûmahiyê. Êkemîn rêveber hate hate ladan Li encûmenê bi rêka encûmenê parêzgehê yanî ez çim bijime de 80 sedê ji wan pêzanîna me serkom kirin bû eger hende ladana wan e. Ev rûke çendîn rêveberê dî me gelek sê serkom kirin be cara ku dibêjim sîstemê hizbatî bi te eger hende ku gelek ca hizb tedexulê diketin ku heke ne me ve nekirine. Babetê ihtimala kêmkirina şim bijîn bihayê gelek şed bazarî de rast ihtimala gelek gazinde gelek xelkê ew e ku hewe ev biryare da bes nedibine cêbecê kirin. Encûmenê parêzgehê ka çawa perleman wextê ev rûke yasayeke dertêxitin perleman ne mulzem e bi çi tu yasayê bi cêbecê biket belku encûmenê wezîran dê cêbecê ketin ev rûke meselen encûmenê parêzgehê jî wextê biryar dêxitin ew ne mulzem e cêbecê biket belku hikûmeta xwecihî dê cêbecê ketin ev rûke heke nete cêbecê kirin ku geleyê li wan tê kirin. Li gel hindê ihtimala xaleka geleka giring hemî berêz zanin meselen parêzgeha Duhokê tiştek hebû ku ez şên bijim karîsek bû li parêzgeha Duhokê babetê Şêwazekê qumarê dihate kirin ku bi melaîna pareş her ji parêzgeha Duhokê derkete ji derve yanî şexekî ve ku gelek mal xirab bûn, gelek mal jêk ve bûn, gelek jinik hatine berdan, gelek mirov hatine kuştin ser sera vî vî babetî û ji bilî ku pare jî hemî çû ji derve Herêma Kurdistanê biryarek hate dan ku ew cih hatine girtin ji bibe tiştek gelek gelekê yê kêm nebû ku ku meselen bikirî. Ez heke behsê lijna çandinê bikim ku ev rûke yanî demekê em min serokatiya lijna çandinê vekî ihtimal e nebûye salek. Me wergirtî be ser hindê re heke du sê xalê serekî behs kem yek iş arîşê li parêzgeha Duhokê yanî şin bijin rêveberiya giştî hebû bi daxwaz me hate kirin ku kujmekê para hikûmetê texran kirî bû par bû kêza sinkî bes wezareta maliyet bêjtir em para nedin heta 2017 û heta 2017 mena wê ew dê belaş çetin bi cihûdê meselen serokatê encûmenî li gel wezaretê em şiyan wê pareyê dest xwe vebexîn ew ew diyê şin bijin cada navbeyna roviyê û kelekê ku min carekê Komuneke li gel Serokê Encûmenê Wezîran li Duhokê wextê li gel Encûmenê rîşte xwarê min ev xala gotê min gotê ka çawa me şêmijîn cebhek heye ku li gel DAIŞ û çendîn xelk tê de şehîd bitin wî ji wî kêmtir nîne ku me cebhekê diye hêj rovî heta kelekçî berdewam xelkê tê de kuştin û ew bû egerê hindê ku parek hate texsîskirin wezaretê muwafeqe li ser kir çû Encûmenê Wezîran li wêrê gotî pare nînin piştî hingê her bi cihûdê Encûmenê Parêzgehê û Serokê Encûmenê Wezîran li gel dîwana şêmbijîn Encûmenê Wezîran Bo eger hinde ew pane bi terxa kirin û ew rêka çeme bide vekirin ku ihtimala heta hedekî baş ev vî babete hate kirin. Arîşe hebûye li vê vê feyîdiyê çendîn cotiyara ew ew ji 2012 heta nû ke pê pê wet nalî neşiyan çareser ken. Em çûne ser xetê xêlalê heyvekê de ma çareser kir. Babetê gen parê genmî ku rast e ihtimala cihûdê perlementara bû bes em çendîn kombûna me li gel perlementarê di Bexda rîşne xwarê berdewamî peywendî digel wan da ku bo eger hindê ku ev rûke Hindek ji wan parê Bexda bêtin, hindek arîşê dil gel Bexda hebûn bi girde babetê germî ve. Qesdan pê yanî encûmenê parêzgehê ne çi nekiriye. Bes cara ku dibêjim wextê tu van xala dane ber singê xwe. Nebûna îmkanata, yasayeka lawaz ku desthilata dane te te, tedexula hizbê di vî babetî de gelek car rêgir e di rêka me de. Bes ser hindê re jî min rêza bû kak Barzanî hey em jî li gel hey ez jî li gel wî me ku fi'len em wekû endamê encûmenê parêzgeha yan encûmenê parêzgeha neşiyane Wî rû li bibînîn ew ê ku ku dîv timoha xelkê ew ew axiftinên me dayne xelkê ku ihtimale em jî ez gelim ku em neşiyane wan Mamosta kak kak Barzanî bi Hesendê jî kir gotî wekû endamê encûmenî aya we carekê seredana kelekçî kiriye hûn van tecawuzata bînin ev ê êne encamdan. Ez jî pisyarê digihînime cenabê te ku hûn wekû endamê encûmenî. Seredana dewrûbera dikin eger arîşek yan gile û gazindek hebîtin hîn seredana wan dikin û bo çareserkirina wan. Ez bêjim kak têlî me me sîstemê xwe yê taybetê heye wekû encûmenî me lijnêt encûmeniyê heyîn. Her lijnekê meselen bijî heke li tu behsê lijna meselen berî nû ke ez serokê lijna ewqafê bûm êk rêveberiya ewqafê nema ser asê parêzgeha Duhokê me seredana wan nekirî û gele û gazindêt wan gulê nebûn. Piştî min ser min lijna ya çandinê jî wergirtî êk rêveberî nema li parêzgeha Duhokê Eqil çil daxil û piştîngil etrafa jî me hindekî dîtîn me seredana wan nekiriye em berdewam seredanê dikin bes ne mana wê hemî endamê encumenî vê biçine hemî erda çikî vê gavê ev rûke yanî tebîetê karê me. Du ji bîr nekin careke dibêjim tu endamê encumenî te divêt ev rûke seredana van ciha bike evê ku em behsê Akirê û Amêdiyê û Zaxo bikey dê biçî çî tu bi trombêla xwe biçî te te trombêlekî ne pê biçî. Li gel hindê jî de ji bîr nekin ku vê gavê meselen kak Barzan diyar xelkê Kelekçiye du endamê encûmenê parêzgehê xelkê Kelekçî ne. Yani ew jî endamê me encûmenê jî dabeşkirî ne ser van qeza û nahiya. Xelk jî rastî tişêt gelek gelek gazê xwe xîlalê wan wan kesa jî bînitin û ew jî gelek gazê wan bîne encûmenê em jî piştîngê danûstanda ser bikin û bigehîne biryarekê xizmeta wan pê bikin. Belê. Mamosta eger delîv de min ez babê ziyadî ji wergirim. Babê ziyadî fermo. Dem baş. Zor spas. Xêratina mamosta jî ke. Belê spas. Yani min du pisyarê ji mamosta ye. Belê. Alo. Fermo babê ziyadî. Yani ewelî de wêne mamostay yani wextê mirov bişte we çi nekiriye yani we ne çi çi nekiriye bes yani gelek qusîriyê di karê we de. Belê. Êkî ji we ben hatîn heta nû ke gaz roj bo rojê ya giran bî. Banzîn roj bo rojê ya giran bî. Belê. Em têra karebê ya çû 10 15 hezara vê heyvê çû 15 nîva hewe çi nekiriye. En îcarê giran bin. Rusumatê giran bûn. Yani tiştê giran bûn hewe çi nekiriye. Yani xasatan xasatan seyde ser va em têrê karebê. Yani hewe hesanê ke gotî de em têr bîte 9000 nehonî evê heyvê 15 hezarê hatî. Yani hewe çi kiriye di vê babetî de. Yani roj bo roj em têra karebê ya zêde bît. Banzîna giran bît, gaza giran bît û em ê di nav bîra gazê de. Yani egerê vê çi ye? Hewa çi kiriye? Ku meclis muhafaza wextê hatine ser dêrê me gotiye dê bû me dokê îne eşte eştê bes ez zêm xirabtir a li hatî. Û zor spas bo Seyda jî. Belê zor spas a babê ziyadî. Mamosta eger em bihîne li ser pisyara babê ziyadî jî bi ku dibêjitin nabêjin hewe çi nekiriye we karê kirî lê ka karê hewe kirî çi ye ev rûke roj bi roj wek ku ew dibêjitin panzîn giran bît a gaz giran bîtin kareb em perên wê giran bin bo çûna te an jî bersiva te bo babê ziyadî Min rêza heye bo her berêzekî û babê ziyadî û her hewlatiyekî ku ev rûke şên bijîn berê xwe date vî bernameyê careka dibêjim me wek wek endam di encamenê me em em yanî şên bijîn dan pêdanê dikein vê vê texsîrê û egerê dixwe heyîne û ihtimal endeca jî ihtimale wekû kesatî jî egerê xwe bitin bes em rastî du tişta têk hel nekein. Gelek ji van gelew gazinê gelek van hewlatiya wextê têne kirin ne ne karê encumenê parêzgehê ne. Xelk hezir ket encumenê parêzgehê hemî desthilatê di hikûmeta Herêma Kurdistanê destê wan da. Heke tu behsê meselen bo mone bo nimûne behsê muelîda bikey. Muelîda kî vê gazî bidetê vê hikûmeta Herêma Kurdistanê? Yanî parêzgeh nadetê. Parêzgeh eslan desthilat nin ewî gazî ne bidetê. Vêca şnîka ew dişnîka dete kesê. Mana wê ev rûke ev bes bes deqe. Karê lijna muelîda çi eger ne şada bîn biket. Bes da tewzihekê bidem. Babet mesela bo nimûne duh par duh li heyva heyva pênc Wezareta Samanê Siruştî ya Herêma Kurdistanê biryarek da hemî ew piştevaniya berê nûke hate kirin ya gaza spî û ya gazê bo muwelîda bo firna bo efû firna ma bo muwelîda bo terektirit ev karê zîraî dikin bo ew çim bijin sekterê kehrebe hemî bête rastandin û vê bitin parêzgeh çawa dê çarê xwe helketin. Lewma ez bêjim ev rûke bo nimûne parêzgeha Duhokê me heşt wehdêt yê kehrebê tên û kevîga vê êlkaşê çend şol dikin êk şol diket ew êk jî ne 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 gaza hikûmeta Herêma Kurdistanê belku rêkxirawekê tebeniya kirî ku ev e du sal e para detin ku da wê gaza wê dabîn ketin. Heke tu nû kevîga van heşt wehde bide şolê li gel evan û kevîga vê li ba edrê eslan kehreba me ji me zêdetir e û em em mihtacî ihtimala bideyne xelkê jî. Îden hindek van babetan yanî Ne ne desthilat encumenê parêzgehê ne meselen hinde tişt nayêne çêkirin. Babetê şêmê ji lijna muwalîda te te amaje pê kir. Ez xwe îş wana bûm rastî li wekû endamekî encumenî min îtiraz. Şans hebûye ku yek ji endamê encûmenî beşdar bi di vê lijnê de. Çimkî ev e lijneka şên bijîn tişî bijî ya hikûmî ye. Hebûna endamekî encûmenî tê de wate tu neşê çi deta desalat nebin ku mele bo nimûne tu bijî çênabitin bihayê yê em pêrîş ev sal vê heyvê ji vê rê zêdetir boritin îden bo hebûna te li wê rê mucered yanî bo çi ye yanî tu nebî baştir e. Lewma em bijîn ev rûkê eslan ev lijne yanî wekû endamiyeteka şên bijîn fexriye tê de hey çi desalateka wisa tê de ne bilekes îhtimale hey ev lijne şên bijîn îhtimale pitir karê xwe bi diristayî neke. Ji ber hindê careke dibêjim ew karê ku kevê gavê heke behsê şar açêkinê heke behsê xesta rastana xesta û heke behsê danana şên bijîn babetê gazê ev hemî ev heve hemî babete girêdane bi hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ev rûke cihê daxeye perleman viya ba ev kare kirba. Perleman ev gazindeş wezareta menî kirba. Perleman ev rûke wezîrê samanê siruştî îna ba perlemanî boçî Tu tu mesela gazê nedaye van sektera ku da da arîşe tu çareser key. Îden bes wextê ev rûke perleman neketin bi çi desthilat ser wezaretê nî ev rûke endamê yani desthilat me ditomnê hudûdê di vê parêzgehê ne bijin ku desthilat desthilatê tu wê zeîf in. Lewma ez dibêjim hinde ji ev xelta çi dibitin xelk hizir kin ku encûmenê parêzgeha bedîlê perlemanê an bedîlê encûmenê wezîran ne. Ne ew bedîl ne ew bedîl vêt em Belê mamosta eger ew eger delî vêt be min ez peywendiyeka dî wergirim kak mêvan gel me da kak mêvan fermo. Kak mêvan. Alo selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo kak mêvan. Dest برنامه yapayım. Zor spas. Ma bi serek seyday hebû. Belê fermo. Fermo kak mêvan. Bira pirsyara me ew tecawuzê di muqabilî navê Duhoy ew ew tecawuz muqabilî navê Duhoy ke me xwe dûrê me hemû tapu kirîn besê me diman yanî 14 15 mala diman. Belê. Ev sê çar sala ke hêşta me kê xwe ne niza me çi lê kin. Belê. Her eve bû kak mêvan. Zor spas bo te kak Mêvan. Mamosta kak Mêvan bêjîtin ew tewecewzê te miqabil nadî dihok ku hemî hatine tapokirin tenê 15 malek mayne a çare nivîsê wan dê çi bîtin? Yani babetê tecawizata ek ji wan xalaya gelek gelek yani arîşeka mezin e. Min berî çend rojeka li bernameyekê ihtimala bi têr û teselî serî bi babetî babet taybet bû babetê tecawizata. Me behs kir her parêzgeha Duhokê çend tecawizat hene, çi pêngavê dibêne havêtin ku dê bêne çareserkirin, çi hatiye kirin. Boçî te boçî kemterxemî hebûye nûke jî ez ez bêjim û li wî bernameyê jî de min a behs kirî ku ev rûke êk ji egerê hindê ku berdewamî ewelen tecawiza zêdetir lê tên zêdegavî zêdetir lê tên şexekî ve şexekî ve jî çareserî wan jî bi zehmettir dikevitin boçî çinkî ev e çend cara meselen şarewaniya parêzgeha Duhokê li gel şimjin rêveberiya nexşedananê dê nexşekî danin dê şimjin cada û yanî cihêt xedemata didanin Piştî hingê cêbecê nabidin, nayê ne tapo kirin piştî hingê bi saleka dî dihimînî careka dî xelkê kê dî çû ava kir careka dî vê ji ser û şinî tu bikê ev e. Ev rûke xweşbextane ev e çend rojekê ye dest pê kirî ji mehela gelê heta rasta cem'a mala nezîlî ku dest pê kirînê tapo dikin. Merhela duwê ku dê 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 te tapo kirin ku ez bijim ihtimala hê şên bijin zêde gavê parêzgeha duwekê wekû nav xwe ye wê şên bijim te heftê sedê ew dever e ku vê gavê ewlewiyet bo wê ye nûkê wê dest pê dikin. Piştî ew tê te jin bijin çareserkirin şinî ku ev deverê dî di kar ser tê te kirin. Du yanî ev rûke em careke dibêjim em şên hindek tişta çareser kin. Bo nimûne vê gavê yasayeka derketî jimare 25 ya 2012 bo çareserkirina ew gundê diçine zimnê sinorê çarewaniya de. Êdî tu sehke ev rûke te Qesara heyte Êtîtê heyte Şindoxa heyte Şahkê heyte Geverkê heyte Maltayê heyte Bêsirê hey heta Dûmayê ev hemî gunden û ke vê gavê çûne sinorê de nêzîkî 7000 Xanî wekû tecawuz hesabin çikî wê nehatine tapokirin. 2012 ev yasaya derketî berî sê heyva kêmtir sê heyva şinîka wezareta me'enî rênmayê difirêkirin ku tu diçav vê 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 biryarê an bijin vê yasayê cêbecê kî. Walla ez careke dibêjim meqûl e yanî yanî tu mihtacî 5 sala bî da tu hinderê me dibe. Hedê çine parêzgehê pisyar kin baş hîn bû çine vê vê yasayê cêbecê dibêjin walla rênma nehatine û adeten rênma Yani wezareta menî derdixetin yani yasa perleman derdixetin wezareta menî dêrên me derxetin şnîka şnîkayê hatîn. Qezdan pê pêngavê me bo çareserkirina babetê. Zêdegaviyê gelek gelek batî in û bingavet hatine havetin. Bes ser hindê re jî ez vê vê wê şehdeyê rastî bû lijna xizmetguzarî Encûmenê Parêzgehê ku rolekî êkcar hebûye. Heta di evan kevê gav tê kirin jî ku berdewam li gel gel lijnê me me nebûne ihtimala roj nebûye seredaneka cihetê me enî çi wekû şêrevanî çi wekû rêveberê nexşedananê ku bû çareserî û supasî ve evrûke yanî pêngavê hatine hindekê hatine bikin. Hêviya me ew e ku piştî ew xilas bin ku me gotî ihtimala heyî Pitirî ya zêde gavê li wê deverê bin, piştîn gev deverê dijî bêne destpêkirin û çareserî bo bînin û bêne tapokirin. Belê mamosta cenabê te amaje bi hindê kir ku weko civata parêzgeha Duhokê çendîn proje amade kirîne û lê ew proje mayne rawestiyan ji ber ku ev rûke parleman karê xwe naketin. Çarenivîsê van projan dê çi bîtin eger parlemanê ji kar xistî bîtin? Diyar e hewlê teyn mewzûê şên bijîn kara kirina parlemanê şahekî ve. Ji bîr nekin jî weko xola me jî gelek nemaye. Heke heke hilbijar bêne kirin sîhî çarê 2018 hilbijar dêne kirin ev xola dê dû mehiyêtin. Hêviya me ew e ku di xîlalê vê vê maweyê bê da ku piştî perleman karat bidin em şeyn evan proja şên bijîn deyne perlemanî perleman bikene yasa çinkî careke dibêjim endamet encûmenî bi hikmê ku di nav xelkê de pitir ihtimala hey nexweşî û gile û gaz lê di xelkê zanin û pitir bibînin ka çi tişt çareseriya bibite ditin hêviya me ew e ku wextê ev perlemane kara bû em şeyn wan proja Şên bijîn di xêlalê lijnêt yê peywendîdar ve bijîn deyne fana piştîngê ew jî bikene yasa xwe li hewlatî fayde jê bikin. Mamosta demê gazindeyek li ser rêveberekî giştî hebîtin wekû en civata parêzgeha Dogê li dîv çi yasa hîn vî kesî bangêştî civata parêzgehê dikin? Diyar e êk ji karêt encûmenê parêzgehê teb'en ev e ku dîv çûna karêt şên bijîn yê rêveberiyê menî her lijnek teb'en bo ev rike Bo nimûne mesela me deh lijneyê tên li encûmenê parêzgehê her lijnek mesela ew dê dîvçûna wî wan rêveberiya dikete ku girêda pê lijnê ve wan wî sekterê ew ku girêda pê lijne wan ve vêca çi ew wekû lijne pê bihesitin kemter xemiyeke li wê rêveberiya hey çi hewlatî hinde gazin da bînin çi rêve şin bijin fermanberekê wê an her rêkeka bigehte te tu dê çî teb'en hene hemî axivne têne gotin ne şerte hemî dirist bin lewma ev lijne viya bitim çi Dîvçûneka deqî bo biketin. Fe'len heke derket şin bijin evê rêveberî an evê rêveberî kemtirxemiya kirî şrexekî ve an tecawiza li deselatê xwe kirî an şin bijin tiştekî gendeliyê ser hey wê haletê de ev ev melefe dê ête encûmenê parêzgehê piştî hingê dê ev rêvebere ête şin bijin daxwaz kirin bo wêrê me dû şin bijin qînaxê tên qînaxa êkê qînaxa înana wî ye bi newe ku bangeşe an bijin bi erebî dibêjin îstîcwab Belku înan e ku tewzîhata bidedin. Heke qenaet bû endamê di encûmenê çêbû bersivê wî ku ew tiştê li ser hatî ser hatîn ew gaz li ser hatîn ew kêmatiyê dikirîn an her tiştekê ser hey wê haletê de xilas dê bi dû mehiyêtin. Heke qenaet pê nebû dê bite qînaxa diwê ku îstîcwabê. Îstîcwabê wê haletê de kesek endamekî encûmenê dê pisyara wê haletê de jê ketin şrexekî ve û ew jî Piştîngî dê pisyara bo firekê edê van pisyara ji te min bersiva van divêtin. Wê haletê de wextê ev îstîcwabê te kirin Heke endamet encûmenê qenaet bo çêbû bersivêt vî rêveberî xilas wê haletê de dûm wê êtin babet. Heke qenaet bo çênebû şinîka wê gavê encûmen dê biryareke detin ku ev ev birêvebere bi kêrvî karê nayê ji ber wan eger ew dê evê pêşniyarê dete kargêra parêzgehê bo lêdana wî. Mamosta ev pisyarê dibû rêveberê giştî tê hinenartora ku cenabê te amaje pê kirî ku beriya beriya bangêşt bikin pisyara bo fire dikin eger ev rêvebere rêveberek em şin bijîn ku yê çalak bo ji zîrek û berxwe derketî bît û qenaet şiya bo endamet encûmen çêket û digel hindê ku eva rêveberekê gendal bît li vê dê çareserî dê çi bîtin? Yani ez bijim ew ja vit vit endamet encûmenê ez 28 endamet encûmenê heke bijin efiye bo wî müdîre wê bişê divan hemiya qanع ket û li gel hindê bes serê de jaka dibêjim yani kesek nayê te encûmenê heke me tişt li ser nebin wextê me belge li ser nebin qînaxa duê ku me gotî ez cewabê qînaxa yekê gelek rêveber têne def me gelek pisyara em jê dikeyin bersiva me den û heta du mahiyê bes qînaxa ya ya duê du mahiyê ku em bijînê bangeşe kirin tu haletê de ne yani heke te belgeyê dirist ser nebin tu eslan tu neşê bangeşekê wê haletê de viya te belge ser hebin û me nimûneyê tên ihtimala me hindekê dikirin û fi'len me belgeyê dene bersingî wê haletê de neşiyane jî bersivê xwe bidan û gelek ji wan kesa hebûne wê hatine wêrê ji wan ew me gotî hate ladan tu wextî de yani li gelek ciha got bo min gelek şên bijîn heta dadgeha wan ez ê çûm ez ê xilas bim virê jî dijî xilas bim bes neşiya xilas bi çinkî hind hind belge me danane bersingî neşiya şên bijîn bersiva wan kêmatiya bidet ew ê ku me danane bersingî. Mamosta demê hîn kesekî bangêş dikin û biryarek ser vî kesî diête dan ew kes e û şên bijîn ew rêveberiye çend pêgiriyê pê biryarê diketin. Me du du tiştê dihên di encûmenê parêzgehê de. Êk mesela bo nimûne me rêveber wîna. Negehişte astê îstîcwabê, bes hinde tîbînî me yê ser hey. Evana tîbîniya wekû şên bijîn wekû biryarê di encûmenê dê firê dê bo kargêriya parêzgerê ve êtine firêkirin. Ew rolê xwe ku dîvçûnê bi we biketin û her wisa ew rêveberî îltîzam pê biketin. Ema heke hate astê îstîcwabê, yani ev e babetekî dî ew babetê ladanê ew halete de heke me qenaet bo çênebû daxwaza ladana wî dê ji kargêriya parêzgerê tê tekirin. Mamosta demê kesek hate ladan hema bi tenê sizayê wî ladan yan hindek siza dî jî ser wî têne danan? Encûmenê parêzgehê karê wî ew e ladanê. Ema babetê dî metelen babetê şinbijin cînayî yan sibehî badekekê gendeliyê ser ev e babetê nezahayê û babetê dadgehê ye ev e karê wan e. Encûmenê parêzgehê yanî heta wê desthilatê ew e ku bijtin ev ev kes e kêr vî karî nayetin. Ema tu wî karî de hinde tişt kirine ku mihtacê hinde ku metelen nezahe bête ser yanî dîvçûnê bi babetê biketin an heta dadgeh dîvçûnê bi babetê biketin. Careke dibêjim hinde ca ek îş arîşe me ye hey evro ke min ihtimale gele ca ev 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 axifneya gotî. Heta encûmenê di parêzgeha kara bin hawlatiya jî rolekî gele gelek ek cariye hey. Gele ca evro ke hawlatî sada ihtimale li navbeyên li gel te û gel min gel birayê wênegir û heta dumahiyê li gelek dîwana gotî filan kesî hû kira filan kesî hû kira filan kesî yanî filan melefê ser hey. Dê were bira ev e mehkemeya hey were bêje ne. Were encûmenê parêzgehê bi me bêje we. Were filan erdî bêje em navê te jî nabêjin wekû mixbir sirreyekî ne. Yanî her îş me li mala xwe gazin dadiketin bes wextê bide cidiyat ku em metelen ka kê metelen ihtimala fermanbereke li ser rêveberê xwe ihtimala gelek axiftin û geley ew em metelen melefatê di gendelî hebin. Bes erê ew ê îstîdat hebête cihetekê me enî bêjtî min eve ye hey. Gelek ji ev arîşe me hey. Ihtimala yek ji arîşê tu hûn kevê gavê Bo nimûne ev evet ev zêdegaviyê dormandorê meselen parêzgeha Duhokê ev e seda Duhokê ev e tavereşê heta nûke hate kirin. Here sehkerê careke dibêjim min wê rojê tu wî bernameyê de behs kir. Li parêzgeha Duhokê li gel ku vê gavê li şarewaniya ya Rojhelat û Rojava şên bijîn çendîn zêrevanê tên bo barî de me muxtarê tên me me asayîşê hey me polîsê tên û xaniya hate avakirin tu tebeq li cihê tecawuz. Baş e çawa hate avakirin kesê nedî. Ev hemî vile hatine ava kirin çawa kesê nedîtin wanê hat hatine dîtin. Yanî mana wê heyya ele salat bêşte te ev mesela ihtimala pare yê dayîne mesela kesekî an polîsekî an keseke. Bes erê êkî îstîdat heye vê bêjtin ne. Polîsî îstîdat heye bêjtin ev hatiye kirin ne. Ew kesê vî kar kirî îstîdat heye gelek ca jî arîşa me ev e. Ev ê têne sizadan di warê de ne ew kesê xudanê qeziyê ne. Yanî bo nimûne ev ê bi çetxaniyekî Li cihekê zêde gavî ava diketin, ew nayê te sizadan. Xudanê îhtimale qelawê an terektirê an şên bijîn mewadî ew dê te sizadan an ew an ew benayê dê te dikin. Ev jî teb'en sîstemekê xelet e careke dibêjim. Ev rûke polîsê me dê çitin kabrayekê yê dîwarî diketin û li ciheke tecawuz dê benayê girin. Ê baş e mefrûd e tu bêjî sehkeyê ka xudanê wî xanî kî ye tu biçî bijî wî wî bigirî ne benayê bigirî. Ez dibêjim me te careke dî yanî ev babete hemî êk pêk vegirê dane bes Hêviya me ew e ku em wekû wekû xelkê wekû xel jî em bêne vî bawerî de yanî bên heriş me heke heriş me li mala xwe bijidin min şûle pê nîne ma ez ê bo çi vê ser gêjê bi xwe çêkem an heke min ev mewzûa behs kir ihtimal li gel filan kesî ji min êciz bit an filan kes piştîngê pa berjewendî min dê li gel têk çin ê bo mana wê em neşin çareseriya bikin heta yanî li astê bilind parêzgeha Duhokê ev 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 gileye hebûye gotî geleka mesela gazindeyê dikî filan kesî wekî Dê ka were ka êk ji wan êkî helmê dibêje te wela kes nîne. Yanî û em me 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 guma te danîne ku ev ya hey. Bes erê çareserî ew e ku herêş mal mala xwe yê bêdeng bit ne em hemî vê vê dibêne deng. Çimkî eha bi vê rêkê ku em diçin ev rûke hemî çareseriya an bijin eqer jî hindek ji wan çareseriya ev ê ku em gazinde ji herî bibikin. Mamosta hala çêbûne ku li demê bangişkirina kesekî de ku ji ber maytêkirinên hizbî encûmen hemî şên bijin ku li biryara xwe lê vebit yan ew siza yan ew ladan Bo wî kesî nehat bîte danaş egerê maytêkirinên hizbî. Guman tê de nîne haletê çêbûyîne me me axiftin an me şên bijîn badek li ser hindek rêveberiya yê kom kirîn astê hindê bûne ku viya bihat bane ladan bes tedexulatê hizbiyê hatin piştîngî li wî rastayîn ev ev babete jî pitir ihtimala hê waqi'en em vê em behsê encûmenê parêzgeha Duhokê dikin ku ihtimala hizba deselat pitir di vî bawerî de behs ketin ihtimala layenê dî wextê bên kesekî bînin ihtimala gelek car rêgirin Di babetê rakirina wan de ev ê dibûn yanî em nabêjin me de nebûne bes ê dibûn jî hatine rakirin ê dibûn jî ê hatine çareserkirin gelek arîşe û gelek gileyê xelkê jî ihtimala xîlalê van van vî kar de hatine çareserkirin bes ev te tu behskê jî eh belê ya hey em ihtimala bijin ya kêm e bes guman tê de neye hey û kartêkirina xwe jî li ser karê encûmeniyê hey. Belê Sabah Babêrî endamê civata parêzgeha Duhokê zor spas ku digel me de mêvan bûyî. Zor spas. Belê bînera niha jî em hatine dûmaya xeleka xwe Evrikeş bernameyê hewayê rojane bernameyê êvara badinan e tam û hîn û xeleka kadî û babetekî digihîne yek xwedê harîkar û piştevanê me hemiya bîte bi xatira hewe.